Piştî êrîşa DAIŞ'ê li ser navçeyên Kurda li devera Şingalê û her di vê derfetê de miletê Kurd bi yekrêzî û yek helwestê beramberî van komên çeta ên radîkal dirava. Pakrewan Murad Behrem Ebdê ê ku tê nasîn bi navê Tîrêj yek ji wan şehîdên ku canê xwe terxan kirî di ber xaka Kurdistana pîroz de. Pakrewan Murad Behrem ji dayik bûwe li gundê Heleq sala 1993 an de. Tevî refê pêşmerga dibû sala 2012 an. 21 ê meha heştan 2014 an de xwîna xwe ya pîroz diyarî xaka Kurdistanê dikir di berevanî û berxwedana dijî DAIŞ'ê li devera Mûsilê. Roja Înê rêkeftî 22 ê meha heştan cenazeyê Pakrewan Murad derbasî Rojavayê Kurdistanê dibe û pêşwaziya wî tê kirin ji aliyê xelkên herêmê bi tevayî û Encûmenê Niştîmanî Kurd û Serkirdatiya Parta Demokratî Kurdistanî Sûriya û heval û hogirên wî ve. Li gundê Heleq a dikevê devera Ariyan, Pakrewan spartina axa gundê ku jê dayik bûyî. Şehîdê canemerg Şehîd Murad Behrem ku yê nasyar e Pîrêj xwe gehandiye berokên şerî û sengerê berevanîkirinê destkeftên Hikûmeta Herêma Kurdistanê de li bendava Mûsilê sengerê xebatê de berdewamî da xebata xwe û ew bi gulleyeka ya dijminî hate şehîdkirin. Evî şehîdî ne ev şehîde ne tiniş malbata xwe çûye, ne tiniş devera xwe çûye, ne tiniş Rojava çûye, ev şehîde ji tev miletê Kurd çûye. Hesta vî şehîdî ew hest bûye ku tenê ne şexul cihekî tenê de xebata xwe berdewamî pê bidetin. Lewma ev roke em ê dibînî ji encamê wê berxwedana wî, ji encamê wê hesta wî ya berz û bilind cemawerê deverê hemî her bigire ji eleqatên pêşa borê û heta em gehiştîne gundê Helaqen devera Girkêlekê gund bi gund, komalge komalge, nahî bi nahî, qeza bi qeza em gehiştîne vêrê, her derê em gehiştînê hemî aliyek li pêşiya wî bûye. Ne tenê ew bûne ku hev bîr û bawerekî bûne, belku hev bîr û bawerê deverê hemî li pêşiya wî bûne. Çunke şehîd ne şehîdê aliyekî tenê bûye. Ev şehîde şehîdê Kurd û Kurdistanê bûye. Şehîdê me hemiya bûye. Ev ca wextê însan rêyeka hoya pîroz da ku giyanê xwe kete qurbanî û kete karwanê şehîda hemî layek bû daxvarin û hemî layek dê bû hindê kar bikin ku xwîna van şehîda ji ber ku têkel bûye xwîna hemî şehîdên Kurdistanê têkel bûye ev têkel bûne ekîd û ekîd dê êgir. Ev pêlên cemawera ji deriyê Elaqata Fêşabûr heta gundê Helêq gav bi gav bi şehîdê qehreman û hêja re ev cihê serxwe cihê serbilindiyekî gelekî mezin e, ji me teva re rûmetiyekî gelekî şerefmendiyek e ji miletê me re û ji vê rêbaza pîroz re. Îro ev şehîdê qehreman Şehîd Murad canê xwe pêşkêşî xwîna xwe pêşkêşî xebata miletê xwe kir, kêşeya Kurdî kir, derfeteke gelekî nazik û tengav û hestiyar da wê derfeta ku dijminayetiya gopên grûpên terorîst û piştevanên wan hin layanên navdewletî dijberîkî nejadperestî derbarî miletê Kurd û netewa Kurd û mafê rewayê gelê Kurd di vê derfetê de miletê Kurd tev de yekrêzî û yekhelwestî li beramber çetan û xiraban û dilreşan derbarî miletê me rawestiyane bi yek rêz û bi yek helwest di wê qonaxê de şehîdê qehreman canê xwe dayî. Di vê qonaxa hede her wasa di wextekî piştevanîkî navdewletî hemî welatên demokrat û aştîxwaz dinyayê de di dij be terorê û dij be nejadperista û dij be yektayan rejîmên yekta îro piştevanî kêşeya Kurdî û miletê Kurd e di vê qonaxa hede di vê derfeta hede şehîdê qehreman xwîna xwe bexşande ji bo kêşeya Kurdî. Cihê rêz û serbilindiyê bûye ne wek şehîdê Partî Demokratî Kurdistan Sûriye, ne wek şehîdê malbata xwe ye, ne wek şehîdê Kurdistana Sûriye, şehîdê netewa Kurd e, şehîdê miletê Kurd e got qonaxeke hestiyar de û derfetekî ku miletê me tev de. Bi hişê xwe, bi ramanê xwe, bi hemî viyanê xwe ku dixwestan berevaniyê di ber maf û hebûna miletê Kurd de bike. Dide û bi saya xwîna van pêşmergan û xebata wan em gihane vê qonaxa dirokî û hestiyar. Divê em tev, partî û rewşenbîr û zana li keda wan xwedî derkevin û bi hev re alîkar bin, mil bi mil li hember van êrîş û metirsiyên li Kerkûk û Şingal û Kobanê û Serêkaniyê bisekinin. Bijî Pêşmerge, bijî Kurd û Kurdistan, bihişt bo pakrewanan. Spasiya nûnerê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Kak Şewket û hevalê wî yê Pêşmerge ku li vê dê hazir bûne em spasiya we dikin. Em spasiya Pêşmergê qehreman yê ku Şehîd Mûrad gihandin Mehbera Sêmalka em spasiya we jî dikin û xelkê ku pê re hatin. Spasiya îdara Mehberê em dikin. Em xêrhatin û spasiya Encûmana Niştîmanî Kurdî ku li vê dê hazir e. Xêrhatin û spasiya Partî Dîmoqratî Kurdistanî Sûriya. Xêrhatin û spasiya hemû partiyên siyasî ku li vê dê hazir. Xêrhatin û spasiya hemû hevalê şehîd Mûrad ku li vê dê îro hazir. Şehîd Mûrad wek xortek Kurd ser rêbaza Barzaniyê nemir. Xortek dilşewat bû, dixwest berevanî û kar û xebat di ber welatê xwe de, di ber Kurdistanê de bike. Ji ber wilo zêdeyî sê sal e tevlî Pêşmergê Kurdistanê bû û berevanî û kar û xebat kir. Heta roja 10 şehîd ket li cebha Mûsilê. Em xwîna wî li we teva pîroz dikin. Xwîna wî Serokê Herêmê Serok Mesûd Barzaniyê pîroz dikin. Wek em hemû zanin dîroka Kurdî dijminê Kurda gelek pîlan danîn ji bo şikandina Kurda û tinekirina Kurda. Lê her û her Kurd şiyar bûn. Di roja îro de jî dijminê Kurda di riya tîrorista de, di riya DAIŞ re dixwaze Kurda tine bike. Lê bi xwîna şehîdê wek Murad û hevalê wî na û bi zanebûn û hikmeta Herêma Kurdistanê û Serokê Herêma Kurdistanê Serok Barzanî îro em dibînin Metarê Hewlêrê rojane wizara û nûnerê dewleta tên hazir dibin û piştgiriya Serokatiya Herêmê dikin. Em bêjin Şehîd Murad ne şehîdê malbatê ye, şehîdê netewa Kurd e, şehîdê Kurdistanê ye. أدين بأشد وأقوى العبارات الأعمال التكفيرية الإرهابية والانفجارات الذين يفجرون أناس على تراب وأرض وشتى بقاع هذا الوطن الغالي كجبهة النصرة ودولة الإسلام بين القوسين داعش. فأقول لهم ولكل من حرضهم ووقف بجانبهم وزرع أفكار وعقائد مسمومة وخبيثة بل خدرهم بمواد مخدرة، إذا كنتم تريدون أن تنالوا مقام الشهادة في سبيل الله. Mîna keriyê havî di nav pencê gura bin, ey Kurdê Elîjor, kurê Rustem û Kawa, wek şêra bi gernasî dijî sitemê rabin, mafê xwe biparêzin ji leylan û terêba, peymane li meydanê bi çîk û bi rewa bin, Mesûd û Nîçîr wekû Kawa û Qubad in, qencê mileta ta girê Mesûd û bira bin. Berî her tiştî em bejna xwe ji şehadeta biradarê xwe û şehîdê xwe re diqewênin. A di duê şehadeta vî biradarî nîşan e ji wan nehesê Kurdan re heger Kurdistan kiribin çar parça dilê min her Kurdekî hemî Kurdistan e û dilê her Kurdekî parçek e. Û ya dîtir jî ez dibêjim cihê şanaziyê li cem me em parçeyê Rojava her parçekî Kurdistanê me behra xwe bi serberzî û bi şanazî tê de daye. Ev şehîdê canemerd şehîdê netewa gelê Kurd ê ku canê xwe kir nimûneya berxwedanê dema sînorê Sykes-Pîko derbas dikir û berevanî di ber xaka Kurdistana pîroz de. Gundê Heleq a ku bû çar sal Newroz tê de ektîv nedibû, şehîd Murad îro roj 7000 kes lê dicivîne. Berzan Hisên, Televîzyona Ark, gundê Heleq.